Şer navbera çekdarên grûpa El Hemzat û Emşat yên bi ser Sultan Murad ve ku li Efrînê cihê xwe girtine li aliyekî û çekdarên Eniya Nusra li gundên Efrînê yên hevsînor bi bajarokê Atma yê bi ser parêzgeha Idlibê ve berdewam e û ji ber şer û pevçûnan û tevliheviya rewşê xelkê gundên hevsînor dest ji mal û milkên xwe berdan û berê xwe dan gundên din. Jêdereke taybet ji nava gundê Dêwa yê bi ser navçeya Cindirêsê ya Efrînê îro ji Arkê re ragihand ku ji çar rojan ve şer navbera grûpên çekdar yên li Efrînê dimînin bi taybet Hemzat û Emşat û Eniya Nusra ku nav li xwe kirine çekdarên Desteya Tehrîrê Şam li gundê Dêwa û gundên derdora wê berdewam e û di encama wî şerî de xelkê gund ji gund derketine û berê xwe dane cihekî din. Jêdera ku nexwestiye navê wî were eşkerekirin her wiha da zanîn ku çekdarên Eniya Nusra li derdora gund cihê xwe girtine û ji gund ve nêzîk bûne. Li hember de çekdarên Hemzat û Emşat li nava gund de şer dikin û tu kesî sivîl di nava gund de nemaye û xelkê wî gundî anku gundê Dêwa li navenda bajarê Efrînê û gundên din hatine bicihkirin. Gundê Dêwa yek ji gundên navçeya Cindirêsê ya Efrînê ye û dawîtirîn gund navbera sînorê Efrînê û bajarokê Atma yê Idlibê ye û niha şerekî giran tê de rû dide û xelkê wê careke din derbeder bûn û ji ber şer û pevçûnan navbera her du aliyan de mal û milkên xwe bi cih hiştin û berê xwe dane cihekî din.